Dilê xwe ji xeyrî wî vala ke û bi çî navê wî yê te divêt duaya xwe bike, ew di bersiva te yêt. Her tiştekî heyî yê wî ye û wî yê dayî. Lew ew ê ji hemiya pitir diête niyasîn û ew ê ji hemiya pitir diête hejêkirin û her ew ê ji hemiya pitir behsê wî jî diête kirin. Wa in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Tiştek nîne tesbîha wî neket. Xweştiviyê hemiya ew e. Xwe ew ê di neyaretiya wî jî dikin, di kîratiya dilê xwe de dizanin ku ew e di hewara xelkî diçit. Lew her careka rê li ber wan teng bû, ew hewarê di xwe digehîne wî. Yê êkê ew e. Kesek berî wî nebûye. Û yê dûmahiyê ew e. Kesek piştî wî nabit. Kanê çend bi sun'ê xwe wî xwe li ber me aşkera kiriye, hind bi zatê xwe wî xwe li ber me veşartiye. Huwel ewwel wel axir wel zahir wel batin. Ezman ji hemda wî têr nabin û çav nagehne rastiya wî. Yê ew bi devê xwe neniyasîbit jî bi ziman halê xwe wî diniyasit. Ew Fîrewnê digote xelkî ez im xwedayê heweyê bilindtir. Demê pêla deryayê bi ser wî keftî. Got min bawerî bi wî îna yê Mûsayî bawerî pê heyî. Boçî? Çunkî li wî demî perdeyê direwê ji ber çavêt wî hate ladan û ew rî bi rî kefte beramber rastiyê. Wî du rê li ber singê me danayne da em wî pê binyasîn. Berê xwedana wan kara yê wî kirîn û hizirkirina tu wan ayet û nîşana da yê wî li ber çavêt me danayîn. Eger me bi çavê dilî berê xwe da karêt wî, em bi eqlê xwe dê saloxetêt wî zanîn û dê baweriyê bi hebûna wî înîn. Çunkî çi kar bê karker peyda nabin û eger me bi duristî hizra xwe di ayetêt wî de kir, rastiya gotina wî dê bo me aşkera bit.